Pêşî em li sernavê pirtûkê binêrin. Sernav bi xwe şaşene. Em qala çi dikin? Em qala pirtûka gotinên pêşiyan a Hüseyin Deniz dikin. Erê sernav şaşe, lê li gorî dema xwe tiştekî neşaşe. Hüseyin Deniz kî ye? Hüseyin Deniz nûçegîhanê Özgür Gündemê ê Serêkaniyê bû. Roja nehê gila wê ji 1992 hat kuştin. Wê demê li gel Hüseyin Deniz gelek nûçegîhan, belavkar û nivîskarên rojnameyê hatin kuştin. Wan deman demên gelekî dijwar bûn, Hüseyin Deniz jî yek ji wan e. Îro ji bo salvegera wî em sê deqeyên xwe ji bo wî vedqetînin. Hüseyin Deniz şeşê reşemiya 1956 li Stêlîlê hatiye dinyayê. Paşê 1975 wan deman de li Sêwregê li Nisêbînê mamostetî kiriye. Hüseyin Deniz kesekî zana bû. Kesekî tam Kurd bû. Li gel Özgür Gündemê ku nûçegîhanê Serêkaniyê bû, di beşa forumê de jî dinivîsan, nivîsê wî derdiketin û bi Kurdî jî di rojnameya Welat de nivîsê wî derdiketin. Berî vê yekê wî ji xwe xebatên din jî kiribûn. Di derbeya 1980 de ji ber van xebatên xwe hatibû girtin û 3 salan girtî mabû. Dema hat 1991 ev pirtûka ku an heme qal kir, êdî amade bû ji bo çapê. Pirtûk ji weşanên kaynak derket wê çaxê. Sernav çiqas şaş be jî, wê çaxê ji xwe em hemû dizanin Kurdî standardîzebûna wê êrûne niştibû. Lê kedekî gelekî hêja bû Hüseyin Deniz dabû. Lê mixabin rojekî wekî îro, ew jî wekî gelek hevalên xwe hat kuştin. Helbet em rojnamegerên hevalên wî Hüseyin Deniz ji bîr nakin, di heman demê de jî spasiya wî dikin ku berhemeke wisa ji bo me hiştiye, kedeke wisa ji bo me hiştiye. Di nav hemû zimanan de gotinên pêşiyan girîng in. Hüseyin Deniz bi xwe jî hay ji vê girîngî hebûye ku xebatek wisa daye dest pê kirin, bi encam kiriye û di dawê de jî li gel ku wê demê li ser Kurdî qedexe hebû jî, zehmetî hebû jî pirtûkekî wisa çap kiriye, li gel ku sernavî şaş be jî, lê li gorî xwe, li gorî wê demê sernavekî dicî de. Em îro careke din Hüseyin Deniz bibîstînin û careke din em pirtûka wî ya gotina pêşiyan nîşanî we didin, yên ku hay jê tune bin, dikarin herin, bibînin, mêzekin û jê feyde bibînin.